Li Mizgefta Tirbespiyê roja yekê Gulanê Roja Karkerên Cîhanî hate pîrozkirin li wir gelan bi coşeke mezin ev roj pêşwazî kirin û gotin dê ev roj bibe derfeteke ji bo gihandina dengê hemû karkeran. Îro yekê eyarê ye, em ji xwe derketine û em û malbata xwe derketine û gelek yekê eyarê xweş e. Em ji xwe derketine mizgeftê yanî yekê eyarê xweş e û ez yekê eyarê li Kurda teva pîroz dikim. Îro giş ve hewyanê milet bi xêr û xweşî ser me ometê gişî herri vegerin malê xwe bi xêr û xweşî bi înşelleh bi dilkî şa bi çavkî zuha Rebbî înşelleh bi xêr û xweşî bi Rebbî her sal vî çaxî bi Rebbî înşelleh. Îro Îd el Ummalê xelkê gişî malê xwe terikandinê, giş hatine çol û pola ketinê, dilkî saf çavkî.